Belê hevrê Neca hûn dizanin niha di rojeva Rojavayê Kurdistanê de du mijarên sereke hene ku Kurd zêdetir balana li ser e. Yek ragihandina û rêketina navbera PYD û ENKS'ê ye ku gorî gotinan biryara hetanî dawiya meha Adarê biçe ne û were ragihandin nek bikeve meha Nîsanê. Mijareke din jî Kongra Neteweyî ya Kurdî ya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye ku bendewariyeke gelekî zêde li ser vê kongrê heye. Em ê hinekî ser vê mijarê bisekinin birêz Ferhad Hac Derwêş endamê Komîteya Amadekar ya Komîteya Neteweyî ya Kurdî li Hesekê gel me dibe. Kek Ferhad dema baş amadekariyên we gihiştine kê derê, kingê kongreyê bê darxistin? Dem baş ji bo te, ji bo te, ji bo karmendê Roda û ji bo temaşevana hemiye. Bi rastî ême ji xwe wek Komîta Amadekar ya Kongreyê Netewî Kurdê Sûriye me ev demek derdorî sê heyva bûye. Me ev civatê xwe me kirine her partiyê siyasî ê hene li Rojava li vê de em tevlê bûne. Hinek partiyê ê peyenekê û hinek partiyê ê em partiyê ê serbixwe ne ti îtara de em em in wehdê ne ji xwe xwêbûn heye tevgera azadî heye em tev de bi hev re di wê komîtê de amade ne. Tenê Encûmena Niştîmanî Kurdî heta nûka tev li me nebûye ji bo wan hazir bûna. Baş e, we vexwendin ji ENKS'ê re şandiye? Belê, me civata yekê me şand du ENKS'ê, me xwest ew jî mer hazir bibin, em bi hevdû re wek komîtakê bi hev re kar bikin, hazirbûnê ji bo vî kongirî bikin. Lê mixabin bersiv nedan û nehatin. Piştre me komîtak ji hundirê Wan partiyên ku em hebûn ji hundirê wê komîta me amadekar me komîta di nav xwe de hazir kir ji şeş heft kesa ji kesên serbixwe û kesên ê hizbî partî jî. Di nav wan de ez jî yek ji wan bûm em çilo dan û stendinê bi bi hinekê sêr bikin. Ge em ji wan re bibêjin hûn jî werin tev li me ji bo em karibin bi hev re em vî kongirî li dar xin. Lê du car û sê car û ez dibêjim heta sê çar cara jî me illeh me tekez kir ge em wan bibînin lê xwe nedan dest me wê komîta me bibînin. Yanî Kek Ferhat eger ENKS neyê kongreyê bi rê ve biçe? Rastî em ji xwe naxwazin em vê bêjin, em naxwazin bêjin nayên, em bi hêvî ne ku bên ew jî hazir bibin. Lê ez dibêjim di demek nêzîk de me xwestî car de em ile hevdû bibînin û em karibin bi hevdû re vî kongirî li dar xin. Ji ber çima em dibêjin ENKS, ENKS jî ew jî tevgera siyasî kurdî gelek partî di hundirê Hene. Ji bo wê jî em dixwazin kesekî kêm ji vê komîtê nemîne, em karibin wê komîtê, ew komîta amadekar ew jî tevlê bêne, em wê hezirbûnê bikin gile em karibin kongirê xwe li dar xin, Kongirê Netewî Kurdê Sûriye. Lê mixabin heta noka ti cewab nedane. Li ser daxwaza wan ji xwe berî çend roja wan xwest ile PYD bibînin, ji ber ku hinek nakokiyê me û PYD hene. Nakokiyê me bi partiyê din êrtine ne ile em û PYD xwestin PYD bibînin. PYD jî wek partîkê ew jî di nav vê komîta me de. Me li wê de nîqaş kir di civata xwe de me ji PYD re got ti pirsgirêk tune wexta du terefê Kurdî karibin hevdu bînin, du partî bin, du teref bin di kî bi îro ji vê rojê nakokiyek wan hebe bi hevdu rûnên ser masakê karibin bi hevdu re çareser bikin wê gelek baş be. Ê me jî em dibêjin hûn karin hev bibînin. Lê ew hevdîtina we û ENKS'ê, PYD û ENKS'ê ew hevdîtin ji bo pirsgirêkê we ê nav xwe ne, ê we her du aliyan e. Lê ew hevdîtina we nakeve ciyê têkeve bedêla vî kongirî û vê komîtê. Ev komît em amadebûna jêr ana hezirbûna Belê. Yanî Kek Ferhat tu dixwazî bêjî ku civîna navbera PYD û ENKS'ê ku hatiye bê kirin yan na tu bandorekê Dê li ser amadegariyên kongrê bike? Rastî ême piştî wan civata xwe kirin û hev dîtin û her du aliya jî ez dibêjim hinek ji bo elamê jî daxuyanî dan. Ez dibêjim li ser Rodaw jî hat dan, li cihê dinê jî li ser Ronayî jî hat dan. Gotin her du aliya jî gotin civata me erênî bû, civatik baş bû, me hinek tiştê xwe Kur nîqaş kirin, tiştin di nav me de hebûn, pirsgirêk hebûn, me hel kirine. Em jî ji bo wê dibêjin PYD berê di bi me re di di vê komîtê de yî tenê encûmen mayî. Em jî madam pirsgirêkê wan di nav wan her du aliya de çareser bûne, hel kirine, em bi hêvî ne û em car diş ene kesê re dibêjin werin tev li vê komîtê em karibin yanî hazirbûnê xwe bikin û me berê jî gotî me digot em karibin Berî cejna Newrozê di bîstê heyvê de. Êvara Newrozê em karibin wî kongreyê li dar xin, em bikin mizgîniyek ji bo xelkê xwe, ji bo miletê xwe. Lê rastî ew me neçû serî, em car di li hêviya ENKSê man, me xwest ENKSê jî were tevlê bibe. Em ana jî ji wan re dibêjin, madam pirsgirêkê we wek wan gotî li ser yanî li ser televîzyona Rodaw jî ez dibêjim gotin hinek hevalê wan derketin û gotin civata me erênî bû, me hinek tiştê me hebûn me bi hevdûr behs kirin û me hel jî kirine. Baş e, madam tiştek di nav wan de nemayî em jî dibêjin hûn jî werin tevlê bibênê, tenê hûn mane hûn jî tevlê bênê karin em karibin wî kongrî li dar xin. Baş e. Biryar bû şandeke kurdî biçe Şamê, şandeke pêkhatî ji hemû aliyan. Eger hat û kongre çêbibe, wê ji nava kongrê de bê avakirin ev şand? Em tenê ew kongir me me wek miswedakê reşpelgekê hazir kiriyê. Ew jî divê em bi xelkê xwe re divê em yanî ew jî li ser wê reşpelika me ew jî erê bikin. Rastî jî heqê xelkê me yê, heqê miletê me yê ku em bi wan re par vekin û em Em raya wan jî bistînin gile ka ev tiştekî em herin sibe herin Şamê ev daxwazê Kurda ev in hûn jî bi mer alîkar bin em karibin ew jî ji mer erê bikin em herin. Dimîne a a şandê a şandê jî pirsgirêk tune yî yanî em karin li wê de jî bikin em karin yanî em karin ji xwe em her kes em heqwas partî ne temamê partiya her yek ji wan nabê ji wê hevalê me here ê me wê wexta ew kongir bê çêkirin û erê bibe ew reşpelika me Wê wextê yanî çar pênc însan heta bera deh însana be ji partî ji xwe ji jin ji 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 ciwanan yanî em dixwazin ew şanda me şanda tev hevdû be ne tenê partî bin bi rastî em dixwazin xelkê serbixwe jî û niha jî di komîtê de hevalê bey êk di komîtê de mer hene serbixwe ne ne hevalê tu partiyan e lê serbixwe ne wek heqekî ji bo kesê me yê serbixwe ji bo miletê me ji bo kurdê me gerek ew jî şirîkê me bin. Gelek spas kek Ferhat ku gel me bûyî, spas bo birêz Ferhat Hac Derwêş, endamê Komîteya Amadekar ya Komîteya Netew Kongreya Netewe ya Kurdî li Hesekê gel me bû. Spas dikim.